Ekrem Fetah li stûdyoyê me li Zaxo ku Serokê Lijneya Koç û Koçberan li Civata Parêzgeha Zaxo. Kak Ekrem ev demê te baş. Kak Ekrem tu mîna Serokê Lijneya Koç û Koçberan li Civata Parêzgeha Duhokê. Hewa çi raportek bilind kiriye bo aliyên peywendar? Hewa çi vekolînek kiriye ku sedemên çûna xurtan çi ne? Elo. Belê kak Ekrem. Elo ev demê te baş. Belê. Fermo. Derbarey koçberiya xelkekê bo li derve carê li pêşahiyê weko Herêma Kurdistanê boye hêlîna awara û penabera xelkekê qest dikitê belê pa ez nizanim cihê daxê ye ev qeçexçiyêt evî şûlî dikin carê weko dîayet û îlam digêrin bo eva cihêla û mirahiqa xweş dikin bo çûna wan bona ji derve. Her hokarek wekû welatekê di dinyayê de nîne carekê qeyranek bo peyda nebit. Herêma Kurdistanê jî welatekê ji welatê dinyayê ye. Evroke Herêma Kurdistanê nêzîkî du milyon aware û penebera bi xwe ve girê ditil vêrê bi êmnahî. Belê bo zanîn xelkê Kurdistanê hemî dizanin û îhtîmal e tu jî heta awayekê Agedarî li ser ev tenahî û aramiya li Herêma Kurdistanê heyî îhtîmale gelek dewletê di pêşkeftî de jî nîne. Kewate Kak Ekrem, tu wekû Serokê Lijneya Koç û Koçberan li Civata Parêzgeha Duhokê, sedemên çûna xortên Duhokê, fermanberên Duhokê çi ne? Aya hewe çi raportek, çi vekolînek ser vê yekê kiriye? Belê, ev xwe min li pêşiyayê gote te. Êk ji evan egera ave ye weko ev xelkê qeçexçiyetê bi alemekê, bi mirova diket bo derbaskirina li sinorên dewleta bo cihekî dîtir xweşkirinekê dide pêşiyê û eve eve vêrê xoş e û vêrê ho ye û vêrê ho ye. Evê çin jî exleb jî ew in ewê cihêl yê mirahiq Îhtîmal e misteqbelê xwe nezanin û ya duwê jî ev hokara dîtir ev a em tê de jîn weko qeyrana darayî li gel hikûmeta federal a Iraqê li ser me çespandî ew jî hokarek e belê pa çendîn kes ez pê dihesim û ez niyasim yê evê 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 şêlê de jî çûyîn belê pa yê zivirîne ve û mewcûd in nûke li Kurdistanê Dibêjin ew çûyîna em pê çûyîn û ev em zivirîn, em dê li axa xwe mirîn, em naçin welatê xerîbiya najîn. Belê kak Rêber kak Ekremî amaje pê kir ku ew kesên çine derve mirahiq in û xurt in, çêj paşeroja xwe nizanin. Aye tu wekû xurtek Tu sedema çûna xurtan fermanberên Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Duhokê ku Duhok rêjeya di pileya duem de têtin ji çûna xurtan û fermanberan bo derveyê welat. Tu sedema çi dibînî wekû xurtek? Belê kak Rêber. Serahet ku gotî ew hindek mirahiq in çin û tişt misteqbelê xwe nizanin û Eva hosanî ne, eva yanî xwedizî ne ji pirsa heqîqî. Yanî eger me bivêtin em bizanîn dest û tilêt xwe dirêj kên bo wan sedem û fakterên yên ku bin ewel dikin. Belê pirsa heqîqî di astê kesî de em dişên behs li du faktera bikeyn, di astê take kesî de û di astê giştî de em dişên behs li çar faktera bikeyn ku min dîrasa jî ser vî mewzûyê kiriye. Yek di astê kesî de me fakterê saykolojî heye û me fakterê sosyolojî heye anku derûnnasî û civaknasî. Kak Hekar. Kurd, karakterê Kurd, karakterê vê deverê mêjûweka dûr û dirêj a digel koçberî û rev û awareyî ya hey bo welatên dewrûber û bo welatên yên derve jî. Eve hemî yê welê kiriyêt ku serpêhatî û yadeweriyêt kom bûyîn ê çûyîne la şiûr û nestê wî de kom bûyîn. Dema dibînît rewş, pîçek rewşeka nest rûştî bi xwe ve digirêt êkser penayê bi koçberiyê û revînê dibete ve. Do di astê yê sosyolojî de an civaknasî de Pitiriya ewlê kolînên di biya vê sosyolojî an civaknasî ser karakterê vê deverê hatiye kirin, hosta dene xuya kirin ku karakterê vê deverê di reftar de kolektîv e an ku bi kom reftarê diket. Dema gencê me ev ro dibînîtin ku xelkek bi kom an genc bi kom yê koçber dibin, bêyî gelek cara bêyî we'yeka ya zanistî penayê bo wê koçberiyê dibetin. Di astê giştî de jî kak hekar heke bi kurtî em behs bikin, me fakterê yê civakî û ayînî heye, Me fakterê medyayî û perwerdê heye, sê, me fakterê yê siyasî navberûdikî vana desthilata siyasî heye, çar, fakterê yê roşenbîrî. vî heye. Eger delîvê hebîtin ez behsê wan çar faktera bikem dê baştir me diyar bîtin ka bo çi genc koçber dibin. Belê. Belê bi kurtî. Belê, bi kurtî. Fakterê yê civakî û ayînî. Ta niha pênasa gencî li gorî sîstemê kulturî yê civakê me amijawî ye. Anku dema behs li gencî dête kirin wekî nûke kak Ekremî jî amaje pê da, yekser amaje dane bo kaînekê kêm eqil, kaînekê kêm ezmûn bi berawird digel wî kesî yê ezmûneka dewlemendtir û yê emrekê navsalveçûyî heye. Anku Di sîstemê kulturê me de û sîstemê civakê me de hindî em rêzê li pirça sî û pirça spî û emrê navsalveçûyî digirîn hinde em rêzê li şiyanêt eqlî û astê hizrî nagirîn. Dema ku eve çêbît û rewş bi vî awayî bîtin, genc neçarit bîtin berew pênasa xwe heqîqî çîtin. Berê wî cihî çît ew cihê gencî wekû cewhereka xwedan hêz û û wize û taqetit bînîtin. Dema ku genc bibînin ku xwedan projeyekê niye, xwedan planê niye bo ciwankirina cîhana xwe, Dema ew nehête dîtin genc vî şêwazê henê êkser penayê bo revînê dibet û penayê bo koçberiyê dibetin. Du, di astê yê perwerdê û medyayê de ji ber ku medya evro bandorayê pitir e ji perwerdê çunku eger perwerde di jiyê şeş saliyê de kar tê kirin ser mirovî hewî medya her digel peydabûna mirovî de kar tê kirina ser mirovî heye. Çunku li wan gorî wan lêkolînê têne kirin vî biyavî de heftiyane bi kêmasî mirov 34 ta 36 saeta bes temaşay êkiş regezê medyayê diketin ku ew jî televizyon e. TV ye. Di Herêma Kurdistanê de ragihandina Kurdî bi giştî ne bi tenê xwe li pirsên gencan nekiriye xwedan. Belku genc ta endazeyekê gelekê mezin yê tehmîş û perawêz e ku bextê wê çendê hebîtim nimayîşa şaşê bi derkevî. Belku şaşe jî yê hatiye monopolkirin û yê hatiye îhtîkarkirin bo pîrî. Ew kes pitir tê te nîşandan yê ku emrekê nasalveçûyî hebît û dîsan ew xalê me dest pê kirî ku pirçeka spî hebîtin. Ev e hemî welê diketin ku genc xwe tê de nebîntin. Di hemî haletan de, di hemî rewşan de Kesekê pasîv û mistehlik bît, aktîf nebîtin. Du di astê perwerdê de gelek kesê tên sedemên koçberbûna gencan girêdayî nebûna întîmayê dikin, jêyatiya netewî diketin. Bê wê çendê pisyarê li xwe bikin ku sîstemê perwerda me di Herêma Kurdistanê de bi zanist û bi mîtod û bi menhec bê întîmaya kesiya çêkirî. Binêre di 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 xwendina me de wextê em dixwînin di qutabxane û di sîstemê perwerdê de Hindê em tarîxa wan dixwînin yê welatê me dagî kirîn hindê em tarîxa ceveng û romozê dixwe naxwînin. Xwe ma întîma çi ye? Întîma du asta de çêbîtin. Êk întîma xêzanê de çêbî du întîma ku girê bel. Kewate li gorî axiftinên te genc hatiye piştguhxistin. Belê bêguman ta endazeyekî gelekî mezin. Belê vê pirsiyarê kak Ekerîm dikem ku ew mîna Serokê Lijneya Koç û Koçberan e li cihekî hikûmî li civata parêzgeha Dûkê. Kak Ekrem. Boçî xort, xortê Duhokê, xortê Herêma Kurdistanê, bes taybet li ser Duhokê em diaxivîn, boçî hatiye pij guhxistin? Boçî girîngî nehatiye dan bi ji aliyê perwerdeyî ve, ji aliyê derûnî ve, mîna kak Rêberî amaje pê kirî, boçî girîngî bi xortî nehatiye dan, heya ku xort hizê bo derveyê welatî biket, bo cihên din biket? Belê Elo Belê helbet evê tiştê hemê ez li gel te me wekû pîte bi xortî nehatiye kirin belê pa wez'ê me yê aramî û wez'ê me yê tenahîl kewate kî berpirs e em em Wekû miletê Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, tu zanî ev ji 2014 sêyî heşt heta nûke şerê me li gel DAIŞ e û ev aware û penaberê te hemî hatîne li xaseten sinorê parêzga Duhokê nêzîkî 800 hezar aware û penaber me yê teyîn. Helbet ev e kartêkirina xwe dikite li ser perwerdê û ser teînata û ser her tiştekî hebit. Belê. Sala ku teqrîben nîv salê ye ku DAIŞ Herêma Kurdistanê di şerî de gel DAIŞ e. Bes di van mehên dawiyê de, di van heyvên dawiyê de genc bi awayekî gelek zor û gelek zav qesta derveyê welatî dikin. Yanî ku ev nîşekî ve bû ku genca berê xwe da derve. Aye kî berpirs e li vê yekê? Derbarey berpirsatiya evî xelkî bo ji derve çin helbet tu zanî hemî dewletên dinyayê li hemî sinora sinorbezînê teyîn û qeçexçiyê teyîn kes neşê di rêkê lê bigire çimkî evê çin ne bi rêkê di rismî çin hemî qeçexî çin û qeçex ewana derbaz dikin. Vêca berpirsatî min gote te Daîmen wextê tiştek li ser welatekê têt wekû şerek, wekû qeyraneka darayî. Helbet hokarê xwe yê theyn li ser ewî miletî û ser gencî û ser pîrî û ser lawî. Bes derbarey gencî wextê bera pitir evroke gencê me qesta ji derve dikin ewlî min îşaret pê da li gel biraderî jî ku genc yê di sinê miraheqê de bûçî tu sehkî ye îhtîmal e tu dê sed genca bînî ji nîka tê mirovekî bînî ji 40 saliyê û evras bûye hevalê wan bûye bû ji derve. Belê. Bes kak Ekram bi dehan fermanberên hikûmetê ku mirahaq nînin ku kesên waî ne, zanko temam kirîne, gelekî ji wan master derkiriye, ew jî berê xwe dene xaric, ew jî bê umêd mayne. Wekû kak Rêberî amaje pê kirî ku întîma Bo neteweyê xwe nemaye, bo welatê xwe nemaye. Bo çi? Carê em bêne wekû seha Herêma Kurdistanê. Em wekû Kurdê salê şoreşa destpêka şoreşa Îlonê 61ê heta nûke dest bi kirî wekî biraderî îşaret pê dayî. Ev ê li ser me hatî çespandin daîmen me yê xwe dîtî em wekû penaber û wekû aware li der û koranê di alemê. Her li serhildana notoyekê heta nûke Kurd carê yê ketîne tenahiyekê wî rehetiyê dijîn. Belê pa piştî ev şerê DAIŞ û ev awarê hey wekî dibêjin ez çê bêjim te parêzga Duhokê bî wekû parêzga awara û zayden evê qeyrana darayî wekû hikmeta Malikî ya li berî ya Îbadî li ser me çespandî. Gelek gelek kartêkirin li ser xelkekî kir, çiş muwezifî û çiş polîsî û çiş her kesekê hebit. Belê pa cihê daxê ye. Ez dibêjim ev qeyran e û ev ev dixotatê li ser me têne kirin ne mestiriniş Enfala û ne mestiriniş Neksa 75ê diviya miletê Kurd xwe ragirit û xwe li ber girit. Helbet hindek hawkarên siyasî jî wekû li navxweyîya Kurdistanê egerek hebûye, belê pa em baş bizanîn wekû miletê Kurd, Kurdistana Başûr, qiyada siyasîya Herêma Kurdistanê înşallah derencamê wê dê baş in û em ê em çaverê ne rojekî xweştir bêt û dîsa ve ev gencê me yê çoyîne li derve bizivirine ve û înşallah dê zivirine ve. Bes piştî ev DAIŞ'e û ev terorîste ji me ve bit û carê nûke jî hikûmeta Herêma Kurdistanê serbexweyî nefta xwe yê difiroşit û ev qeyrana darayî belkî dê li ser me ête rabîn û înşallah Kurdistan berew ayîndekî rontir e. Kak Ekrem amaje bi xuragiriyê diketin. Çi bihête kirin wekû tu çalakvanekî biyavê xurtan de û mîna te amaje pê kirî tevekulîn jî hene. Çi bihête kirin aliyên hikûmetê, hikûmetên xwecihiyên parêzgehan, çi bihête kirin heya ku rêgirî lê genca bihête kirin, jiyana genca bihête xweşkirin heya ku xwe ragir bin û berê xwe nedine derve. Belê. Ez vê jî ez dixwazim ser pênc faktera bi rastim. Du fakter e di astê kesê de sê fakter heye kişta ku şiroyê desthelata siyasî mamoste heka şiroyê desthelata siyasî ka çi biket bo gencan. Ya yekê tanzîm, ya duwê arastekirin yan jî tewcîh e. Rêkxistin û arastekirin. Rêkxistin pêdiviya desthelata bername planê xwe ew hedef û ew armancê di gencî heyîn û ew ew hêza quweta di naxê gencî de hey bizanî dê çawa tanzîm ketin. Layanên peywendîdarên herêmê rêxistî nebûyne. Bêguman, bêguman. Belê. Belê. Bêguman ti endazeyekê mezin rêxistî nebûyne ku mamosta Ekrem amaje pê da girêdayî wan ve gîvaştinê dewlê û yê di navxweyê heyîn ku wekî pêdivî neşiya çavê tu yê zîq bin bo navxweya ya Kurdistanê ber ku herdem çavê tu vekirî ne bo ji dervey yê Herêma Kurdistanê. Ev yekê ji wan sedema bûye. Du, arastekirin, arasta wan hedefa biketî armanca gencî bi xwe hey ku berev wan armanca tu yê pê hey. Sê di astê giştî de em şên behsê sê faktera dikin ku desthelata siyasî şêt dewrê xwe de de bînîtin. Êk întîma ya gencî bi xwe rakeşîtin ku ew baweriya çê bît navbera desthilatê de û di navbera gencî de belku veqetiyan û piştguhveavêtin çine bît di navbera van herduka de. Ew jî ew jî çawa çê bîtin dema ku desthilatê plan hebin, dema ku bizanî ka yê çawa şêt pirsên gencan bi eqlanî ketin, ev e beşekê wê ye. Du, ew hêza ya gencî, ew e ku di naxê wî de hey, nehêlîtin pirt û belav bîtin ser komên eşaîrî û ser komên evê ku di nava civakî de civakî de heyn. Sê, desthilat geleka hişyarane bîtin beramberî wan biryar û wan rênmayê layê dezgayên dam û dezgayên hikûmî ve çin ku bine sedema ya têk zerarê digihîne berjewendiyên gencan. Kewate aliyên me sîstemê Herêma Kurdistanê. Îhtîmadê li ser eşaîrî û li ser çi binemalî û çi wesa deten ji ber eve jî fakterek e. Mebesta ew e. Bêguman bêguman êkî ji faktera bes tiştekî girîng em vêrê ji bîr nekeyn. Hemî siyaset li hemî dinyayê li gor we'ya civakî, li gor we'ya ya komalgehê serederiyê diger siyasetê diketin. Wate dema ku desthilat girîngiyê bi eşayîretê didet û girîngiyê bi hinde tiştê xwe didetin, ew Xwasta ya civakî wisa ye. Ew karakterê civakî hêşta veqetiyana wî çênebûye ji eşîretê. Yanî hatiye bajêra rast e. Bes hêşta bajêr neşiyaye ew bajêrê modern bîtin, ew bajêre bîtin yê bişit hez û araziyê wî têr biketin. Lewa dîsan ve di piş wê wê çûna hatina nav bajêre de penayê careke dî bo eşîretê dibete ve deselat jî ku siyasetê diket heqekê heqekê yê yê tebîiyê wê ye ku ew penayê careke dî hinde haletan de bo komel eşayîrî vê bibete ve. Belê kak Ekrem, kak Rêber mîna çalakvanekî biye vê xurtana û vekolîn jî kirîne derbarey vê yekê de ku pêtiviya aliyên peywendar yên hikûmetê yên hikûmetên xwe yên parêzgeha Dûkê girîngiyê bidete van xurta û diger prînta xwe rê îstîfade ji nerîn wa bikin. Kak Ekrem amaje pê kir ku li aliyên peywendarên hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmetên xwecihî rêxistinî ne arastekirina genca jî nîne, heman dem de amaje pê kir ku dadperwerî jî nîne û hukmê eşaîrî heye, girîngî tide xelkê eşaîr, xelkê nav eşaîra ku destê we biçîtin û ev hemî bêjîtin fakter in. Nerîna te li ser van fakterên ku kak Rêber amaje pê kirîne çi ne û çi bihête kirin heye ku ev xalên lawaz bêne ladanê? Spas bo kak Rêberî her çend ev fakterê te û behs dikit heta hedekê ez li gel dame bes em neşên bêjin hemî sedased e. Kewate hewa çi kiriye eger tu di gel de bî kak Ekrem tu mîna aliyekî hikûme hikûmetê hikûmeta xwecihî ya Duhokê tu berpirsekî navê hikûmetê de hewa çi kiriye bo çi hewa îstîfade ji van xala nekiriye heye ku bibine rêgir beramber xortan berê xwe bidene derve. Belê, weko rêgiriya min gote te, derbarey qeçexçiyetiyê li hemî sinûrêt alemê têne kirin, kes neşit qeçexçî zabit bikit. Bes derbarey ew hokarêt weko ev xelke hosa berew ji derve çin ev cihêlêt me, min gote te. Ji 2014 seyî heşt yan şeşî deh heta nûke ev tişte li ser me ev dixota te ketîne ser Herêma Kurdistanê û du milyon kes aware û penaber yêt Rojava û yêt minteqa Şingarê û devera Mîsil û heta Tikrît û Enbar qesta Herêma Kurdistanê kirine ji tenahiya Kurdistanê ji aramiya Kurdistanê. Belê wekû ev qeyrana darayî ketî ser Kurdistanê tesîreka kuliyê kirî here li gencê me û û polîsê me û her kesekê di vê Kurdistanê de jiyayî. Derbarey biraderê rêberî ew ew fîkterêt ew dibêjit min gote te heta hedekê belê pa bo zanîn salê 96 û 97 û heta 2000ê We dît xelkê me qesta ji derve kir. Piştî 2003 piştî nîzama Be'siya Roxay Ji çoyê Saddam Hisênê gor ba gor, belkî hîn jî pê agedar in, ew nivîsîngeha Hicrel Alemiye çend xortê me li derve bîn li Ewropa û îhtîmala heta hedekê li wêrê kar jî dikirin, belê dîsa ve daxwaz kirin, qesta welatê xwe kirin, çimkî aramî û û jêrxana jêrxana wê tijî bî û û xelkê me teyînatê di wan ve bîn û û qutabxanê di me hatine şolkirin û heta hedekê ez çim bêjim te hikmeta me ya Herêma Kurdistanê li ser pê hate kirin û û şirîkatê di alemê îhtîmal ev e Tirkî haw sinore li gel me nêzîkî 750 şirîkatê di wê daxilî Kurdistanê kirin ji bo şolî wekû Îran her wesa û her dewletên erebî û dewletên ecnebî hemî daxil bîn çimkî wez'ê Kurdistanê aram bî û xweş bî û Qeyrana darayî li ser nebî û ev terorîstê tenê nêzîkî sinorê Kurdistanê nebî bîn. Vêca ez înşallah em ê bi omêd in, em ê bi omêd in înşallah dê Kurdistan zivirit wekî 2007 û heşt û 12 û heta sêzdeh û dîsa ve ev xelkê me yê çûyî ji derve bawer ke dîsa ve dê hemî hemî Ez nabêjim ta sad da sad bes heta hedekê dîsa ve dê pê kolkê kin û dê qesta nivîsînga hicra cîhanî kin bizivirine. Belê? Kewate hikûmet çi biket? Xwedê beramicê hikmetê, hikmet her hikmeta me ya Herêma Kurdistanê. Bo fêrkirina genca, bo we'ya gencî eve gelek zarûrî ye bête kirin, belê pa min gote te carê zirûfê nûke. E, çi bête kirin, sentirê di genca bêne zêde kirin, xelkê me yê genc evê betal şol bute peyda kirin, te'înat vebin, ma xwe gencê me li çi digerit, here li hindê digerit, şolekê bo xwe peyda dikit, wextê evrokel Î'dadiyê xilas dikit, kuliyekê xilas dibit, cihek bo wî bête peydan kirin, şolê xwe tê de bikit û ratibê xwe ya heyvane wergirit. Bo wî gelek xweştir e evro ke li va sinûra derbas dikit û her çend îhtîmal e tu dizanî jî gelek di van ava de yê xeniqîn û wê rojê ew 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 tirimbêla li li nav dewletê Ewropê hatiye qepat kirin heftê û tiştek mirov tê de fetisîn û bo wî gelek xweştir e. Belê pa îhtîmal e heta hedekê rêxweşkirineke, ezmanxweşkirineke demaxê wî de tê de kirin heta ew jî vê rêkê dide ber xwe û. Belê kak Rêber kewate niha rolê senter û rêxirawa çi ye? Aye senter û rêxiraw yên hikûmî bin yên hizbî bin Rolê we heye, aya erkê xwe bi temamî cîbicî dikin? Belê, rastî pirsên gencan û pirsgirêkên gencan bi hindê nayête çareserkirin, senter hebin û melevangeh hebin û holên werzişî hebin. Belku bi hindê dête çareserkirin dema rêz û biha bo gencî vegerîte ve, dema genc xwe bînît ku Ew penasa wî ya heqîqî heye bo tête dîtin, şonasê wî yê heye di nava civakê de hindê dide çareserkirin. Ev e beşekê wî ye. Beşê wî yê dê çareserkirina pirsên gencan ew e ku hukimranî, layanê desthelata siyasî, xwedî siyaseteka ya ya kulturî bîtin, bi rengekî ku bişêtin ew întîmayê biçîkê yê tengê xêlî û eşayîrî û dînî û evê biçîkê di nava civakî de heyn, welê biketin di întîmaa netewî de bihelînîtin. Întîmaa netewî berz biketin dev gencî, We întîma evê yê xêlî û eşaîrî û van tişta û dînî nizm bike te ve ed gel cendî gel gencî. Sê desthilata siyasî. Bo întîma nemaye. Belê. Bo întîma nemaye. Bo bo întîma nemaye. Întîma bi du rêka belê. Întîma bi du rêka çêdibîtin. Êk întîma êkê mirovî bi xwe bi sirûştê xwe ew cihê lê ji dayik bîtin newa întîmaya ku jêhatiyeka heyî bû du. Întîma duwê ev e ku çêbîtin ew e bi medya dewrê xwe şêdibînîtin. Perwerdeşê dewrê xwe bînîtin. Sê, Desthalaşê dewrê xwe bînî çiko em ji bîr nekeyn desthalat sîstemê modern de desthalatê modern de babê heqîqî yê gencî ye. Çimku êkiş êkiş min got sîfetên here canên desthalateke ku tu bêjî saxlem e ev wan proje plana de derkevît ev ê ku bi gencî tête danandin. Hindê derkevîtin ka çend şêr çavêt xwe veketin beramberî yê gencî de. Kewate kak Rêber tu mîna çalakvanek Hikûmet çi biket? Çi li ser milê hikûmetê ye heya ku rêgiriyê biketin û û nehêlîtin xelk derbazî derve bibin? Belê. Pêdaçûn di sîstemê perwerdê de bête kirin. Ev e ku geleka ya giring e bibîte rêgir ku ku genc koç neke. Çiko ev koçberiya nû kewa çêbûyî ku bûya waqe xelk gelek çi bin. Em ji belê. Belê, em ji bîr nekeyn. Belê. Sîstemê perwerdeyê tu ça dibînî? Belê, sîstemê perwerdeyê ew sîstemek nîne ku mirovê berhemhîner çêkin. Berûva jî mirovê heriftiyê dirust kirin. Çiku perwerde sê regezê serekiyê tên perwerdê de ku welê biketin ku mirovekê yê avaker de dirust bîtin. Êk menhec e, mîtodê yê ku perwerdê de hey. Du mamosta ye, sê bînayet e. Evan her çeka ta endazeyekê gelekê mezin wekû pêdivî nînin ku perwerdekirina genca çêbît di van sê aliya de şê dewrê xwe bîn teve. Belê. Fakterê din çi ne? Belê. Fakterên din fakterê roşenbîrî heye me fakterê yê medyayî heye me me fakterê yê siyasî heye ku ev çar fakterê yê perwerdê ku ev her çare newet ken ku rolê medyayê çi ye? Heger ew xalet min Rolê medyayê. Belê. Rolê medyayê ev pirsên ku hindek pirsên tên gelekî giring in yê tehmîş kirîn, hindek pirsên dî ku ne hind giring in, baş yê hey û te baştirê hey, eva ku baş ya zîq kirî gelek pirsên dî yê piştguh ve havêtîn. Yanî bo nimûne dema ku bernameyê xwe sa têne danandin, viya bîtin hindek kesê bispor hebin û medya bi xwe bi xwe dîvçûnê biketin dê çawa Ew tiştê têne terehkirin, têne dan vêrê, dê çawa medya dîvçûnê ketin, çawa ku bêne çareserkirin ew. Dema ku hosa ev pirse tenê zîq bîtin ku koçberiya gencan an gencê koç koç dikin, ev e otomatîken çite la şiûrê gencî de ji royê saykolojî, royê derûnnasî ve em sehkeynê. Genc şîna ku çareser ket berûva jî penayê bo koçberiyê dibetin. Belê kak Ekrem, kak Rêberî amaje bi gelek fakteran kir. Aye dê paşerojê de anku dê niha de dihing girîngî bi va faktera ken ku mîna kak Rêberî amaje pê kirî? Înşallah min gote te wekû Herêma Kurdistanê çaverêyî paşerojeka rontir e û înşallah ev tiştê bo gencî heta nûke jî kêm bî dê ête kirin û Bes kak Ekrem genç genç eger vî awayî biçîtin genç namîne Herêma Kurdistanê de. Eger heleka anî nehetin, heleka niha bû nehete kirinê, genç namîne. Carê yaş min ve heta ser mistewayê qiyada siyasî ya Herêma Kurdistanê jî ev deng û baseyê li defan in û û înşellah çaverê ne îlac bête kirin. Bes ser astê desthilatê heya niha çi kombûnek nehatiye kirinê, ne parleman û ne hikûmet û ne hikûmetê xwe ciyên dûkê. Tu mîna serokê Lijneya Koç û Koçberan hikûmeta xwecî ya Dûkê hewa kobûne kiriye, hewa raportek çêkiriye, hewa pêdeçûnek bo vê azê kiriye ku xelkê Dûkê tûj bûye, hewa çêkê wasa kiriye? Carê wekû Lijna Koç û Koçbera ev e bo cara duwê wekû Lijne em ê di rûniştên ser vî mewzûî me li gelê ku dê axiftî. Bes wekû Encûmenê Parêzga Duhokê hêjta em rûniştin me li ser vî babetî nekiriye û em ne rûniştine ser. Boçî? Bi xwedê îhtîmal e hêjta wekû date û wekû çûna xelkekî hêjta ew melûmat û ew biraderê wekû zana li ser vî tiştî wekî kak Rêberî Hişta me li gel wan a ev danûstandine nekiriye ka em çi Hîn kêm xem nebûyne. faktera deynin bo evî belê? Hîn kêm xem nebûyne. Ne em kêm xem nebûne carê em min gote te du melyon beşer mirov vê gavê li ser astê Herêma Kurdistanê aware û penaber in li vêrê tu bi xwe jî dizanî parêzga Duhokê bûye parêzga awara carê em bi aware û penaberê dixwe ve Bawer ke ez çêm bêjim te ji bilî Lijna Koç û Koçbera Civata Parêzgehiya Duhokê hemî endam û biraderêt me hemî pê ve mijîl in li sinorê Parêzgeha Duhokê heta kargeriya Parêzgeha Duhokê jî bawer ke cana heta li piştî dewamê jî yê karê xwe dikit ev aware û penaberê tenê. Belê kak Rêber, kak Ekrem amaje pê yekê diketin ku ya niha çi raporta û şte nehatine kirinê. Aye Tu hikûmeta xwecihî ya Duhokê kêmxend bînî yan jî tu bi çi awa dibînî? Ez neşim bêjim ku kêmxemî ye, bi rastî jî mirov bi piçekî heke piştdan sekete vê mewzûyê ku çimku bi rêjeyeke geleka zor a penabera hatiye Duhokê zixûtat û we vegivaştinên gelekê mezin ser Encûmenê Parêzgeha Duhokê eva xwecihî heye. Lewa jî bes geleka girîng e Ji Ebru pê ve yê wekî cenabê kak Ekremî û ew lijna heye ku lijna serokê lijna koç û koçber a encûmenê parêzgeha ku ya bêjim ya Duhokê hindek gencan li xwe ve xur ve biketin û digel rîna xarê danûstandineka dîr û dirêj bikin. Sedemên koçberbûna gencan, şêwazê çareserkirina we digel hindek kesayên gelekî qedê şehrazaba mecala ta. Kak Ekremî amaje pê yekê kir ku ji niha pê de Ez hêvî dikim ku zîtirîn dem bîtin ji niha pê de dê li gel gencên wekû te ku di biya vê genca de şereza derîne xwarê heya ku helekê bo vê yekê bibînin. Belê, belê. Ez çaverê me. Ez çaverê me we di xizmet de me jî digel kak Ekremî rûyîn me xwarê û wan pêk ve danûstandinê bikin ser wan sedemên ku dibine koçberbûna gencan û ji ne bi tenê ku li koçberbûna gencan komeka fakterê dijî ke tên ku evrûke gelekî muhîm in ku pêdiviya bêne çareserkirin ku hemî bine sedem genc hest bêzariyê biket, hest bi hindê diket ku şonas û pênasa xwe rasteqîne nebînîtin û koma ji tadînê em çaverê ne. Belê zor spas bo Rêber Kurdo ku pawekê rasta xwe li Dihokê me re bû mîna çalakvanekê biyavê xortan deman dem da zor spas bo Ekrem Fettah Serokê Lijneya Koç û Koçberan li Civata Parêzgeha Dihokê.